Behsê rewşa nava Rojavaya Kurdistanê bikin, ew çawa wê îdara rewşê bikin gelo? Aliyên siyasî yên wê rê çi dibêjin? Birêz Feysel Yûsif ew endamê Desteya Serokatiya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS ye û rêkxera Tevgera Çaksaziya Kurd e li Sûriyê. Ew niha li Qamişlo digel me ye. Belê kak Feysel dema te baş be. Êdî sedsala 22 an çend demijmêrekên kêm mane dê li ser me derbas bî, dê derbas bîn. Mebesta min e bizanbim gelo girîngtirîn bûyer û pêşhatên ku cihê serincê be bo te çi bûne li vê salê de? Çi destkeftî bo Rojavaya Kurdistanê hebûne û çi derdeserî jî hebûne? Li destpêkê ez pîroz dikim sala nû li wa û miletê Kurd timamî. Hêvî dikim sala tê saleke rehetî û xweşiyê bê li ser miletê me. Yanî te pirsî mesela destkeftin yan jî tiştên serketî, em heta îro jî beşek in ji welatê Sûrî. Yanî tiştê ku serê Sûrî tê li ser me jî tê. Yanî salek bi rastî gelek astengayî tê de. Seranserî Sûrî bi awayekî meselê meaşî Yanî wereqa Sûrî roj nîne ile jê dikevê. Wextê jê jî dikevê te'dê li xelkê dikê meselê rojê wa meîşeta wa tiştê heye. Bi qasî wêna meselê siyasî rejîm xwe ber bi tiştekî neda ne komîta destûrî û ne tiştekî dîtirê. Berdewam e di kiryarê xwe û pêvemana xwe ya ku bi desthilatê ve bimênê bi çi rengî mayî û bi alîkariya hinek dewletê ku xwestîna xwe heger Rûs in heger Îranî ne heger ê bi dev ve ne grûpê wan. Bi qasî wêne yanî ev kesê navdewletî dîtirê ê ku xwe yanî dibînin biryara do do pênc çar ew jî tiştek li ser wêna fişareke ku bikin ku bi kar werê nehatiye. Wed'ekî nexweş ser welatê Sûrî timamî û em jî di nav re wek miletê Kurd wek deverên Kurdî em jî pê têşin. Bi qasî wêna jî Ew levkirina ku me yanî kurdî me karîbane ku em lev bikin nabêna Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD'ê û bi çavdêriyeke Emrîkî cihê mixabiniyê ye heta niha PYD'ê xwe nadê ber û partiyê bide bûava. Ewa ku yanî ber pê çûbane ku em wek miletê Kurd li hundirê Sûriya lê vegerek me Dengekî me bi kesê navdewletî û der û dora re timamî û ew kes in ku dibêjin yanî pirsgirêka xwe derbasî yên dirwê Sûrî dikin em rê bigirin li pêşiya wê ez qest dikim Tirkiyê em bibêjin em miletê Kurd li Sûrî ne pirsgirêka we li Tirkiyê qediya Kurdî li hundirwê Tirkiyê divê çareser bibê em wek qediya Kurdî di hundirwê Sûriya divê çareser bibê di hundirwê Sûriya de ew levkirina ku karîbû em me karîbû em vê dengê derxin çavdêriyeke Emrîkî û piştgirtineke Emrîkî Ême ji aliyê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî her wextî me ber pê de em dibînin meselek stratîjî ye ji me re. Aliyê dîtirê heta xwe nedane ber. Di rapora xwe te îşaret kir sala çûyî kiryarên ku Belê belê kak Feysel helbet mijara yekirêziya aliyên Kurdan bû çatiye îdarekirina rewşê. Bêguman ev e derdekê Kurdan e, derdekê sedsalan e û niha bawayekî zeqtir li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê heye. Lê ji ber ku rewşa Rojavayê Kurdistanê rewşeke hestiyar e tu dizanî. Pêtir aliyekê bêguman tehdîd û gef li ser hene. Kewata gelo bo sala bê, bê sala bê piştî çend demijmêrekên din em ê derbazî 2023 an bîn. Êdî hîç hîviyek heye, hîç umêdek heye lêk nîzîkbûna we hebe. Her çi nebe nexşerêyek hebe, hindek xal hebin yên hevbeş bo çakiya îdarekirina vê rewşa tes'îd, derbazkirina wê. Ew nexşerê ji aliyê me de wek Encûmena Niştîmanî Kurdî diyar e. Her wextî me gotiye û di kongreyê talî ê ku çekdar im deft PYD'ê ve nehiştin çêbibê, çardehê meha yazdeha, meha 28ê mehê me karîbû li ser qonaxa bikin di wê na de biryarê serekî ku ê me hê em dibînin ew rêkeftina Duhokê bingeheke Tiştê ku me karîbû em lev bikin di sala 2020 de bi çavdêriyeke Emrîkî û bi hazirbûna Kak Mezlûm Ebdê em dibînin ew e bingeh. Ma xwe ji ber wê nedaye alîkî. Em dibînin ewa ku li ser imza bûyî ji aliyê Emrîkana û Kak Mezlûm ve wek girantiyekê ku ev binpêkirinê ku dibin bi heqê encûmenê û hevaleyê neyên kirin em amade ne di dema gelek kin de ku em karibin ji wê nuqta ku em gihabûnê de di danûstandina de em dest pê bikin û em kar û barê xwe em karibin bigihên ku dengê miletê Kurd li hundirê Sûriyê em derxin lê vegerek Kurdî Sûrî em karibin em wî karî bikin. Ez vêna nedibêjim ji deriyê ragihandinê de em li ser kar wilo jî me'lmetî xelkê me'nî kiriye bi timamî em amade ne jê re bes aliyê dîtirê Belê kak Feysel serinceke pirsareke cidî heye. Hem bo te weke serkirdeyek yê siyasî li Rojavayê Kurdistanê û bo hemû berpirsên siyasî hemû hêz û aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê li wî serî bo vî serî. Helbet niha tu dizanî jî Bêguman dijminatiyekê sersext li piştî 2011 navbera Erdogan û Esed hebû. Eslen Erdogan Esed bi kesekê yanî gelekî metirsîdar bi nav dikir, hewl da bi her awayî be ji deselatê nemîne. Serperişkar û texziyekirina bi dehan hezar çekdar û bi dehan grûpên çekdarên tundrewkirina ha jî digel be. Lê li ser pirsa Kurdan ji ber ku ew dîfaktoyê li wê rê nemîne, ew her du nêzîkê hevdu bin li hev dikin wezîrên bergiriyên wan hevdu dîtine. Gelo ma hîn vê yekê nabînin hemû serkirdeyên Rojavayê Kurdistanê? Ma hîn bû li hevdu nacivin, hîn bû nexşeya rêyekê nadenin, hîn bû tifaqekê nakin. Eger vê gavê tifaqê hîn nekin wê gel çi bibête we gelo? Wê rewş çawa be? Spas yanî ême yanî em vêna dibînin û em dibihîzin û em ser jî dişixulin û em dibêjin yek ji tiştê ku em karibin bi vê meseleyê re tê yanî em danûstandinê li ser wê bikin em çawa pê re weke ereb dibêjin team lê pê re bikin. Yek helwesta kurdî ji ber ku heta niha hikûmeta Erdogan dibêje ême wextê ku em vê meseleyê dikin bi rejîma Sûrî bi çavdêriyek Rûsî çawa em karibin rê li pêşiya Wek ew nav lê dikin pkk bigirin. Ê me jî em dibêjin li vê dê em wek Kurdê Sûrî ne. Em karibin wek Kurdê Sûrî dengê xwe derxin. Hege me em karibin wek Kurdê Sûrî dengê xwe derxin û em rê li pêşiya va tiştê ku hikûmeta Tirkî dibêjê, pirsgirêka xwe yî ku tên li hundir wê Sûriya, em dibêjin em wek Kurdê Sûrî teseruf bikin. Bere xelkê Kurdê Kurdistana Bakur, pkk ya xeyrî wa xwediyê Kar û barê xwe li wê dirê bin. Ema li Sûrî em vê dê karin kar û barê xwe bikin. Em beşek in ji pirsgirêka Sûrî seranser û em beşek in ji çareseriya wê jî. Kesek nikarê bê miletê Kurd li hundirwê Sûriya tiştekî bikê, çareserîkê bikê eger miletê Kurd li hundirwê Sûriya de ne şirîkê wê bê. Ez vêna dibêjim û bi qenaet jî. Mesela dîmuqratî, mafê mirova di hundirwê Sûriya de ne mumkin e ştixalî li ser çê bibê hege miletê Kurd ne di nav de bê. Û miletê Kurd jî em wek Kurdê Sûrî, em wek Kurdê Rojava divê em karibin yek helwesta bê. Kesek têkiliyê bi me re nake hege yek helwestek nebê. Em karin hingî di nav opozisyonê de, di civaka navdewletî de, li na kongrê navdewletî. Ev levkirinê ku çê dibin dibêjê divê rokê berî roja dîtirê em vî meselê bi kar werênin. Lê me cihê mixabiniyê ye, tevlî kongrê me ev biryar da, tevlî bîr û baweriyê me ev in, aliyê dîtirê heta niha xwe bêdeng dike, dewsa wêne hinek kiryar in ku dike, carekê li vir yekî digire, carekê rêgirtin li pêşiya kar û barê encûmenê dike, ev nadihêlê ku heger alozî hene aloziya bêhtir dike. Di riya ragihandina we re, di riya fedaiya we re, di riya xelkê timamî re em deng digihênin ku îro wed'ê me wek miletê Kurd heger em nikaribin wê lêvegera Kurdî çêbikin, roj roja dîtirê wê nexweştir bê. Ez dubare dikim, Encûmena Niştîmanî Kurdî biryara kongrê wê ê çara ewa, ya sisiya hê ew bû, ya di duwa hê ew bû û hê berê jî cenabê Serok Mesûd ne carekê û di duwa ber pê daya ku yek helwesta Kurdî bikê. Îro jî ewa ku em dibînin Tirk û rejîma Sûrî lêv dibin, em dibêjin ya ku em karibin teamlê pê re bikin divê em karibin lêvegerek Kurdî çêbikin. Lê di vê navberê re ez dibêjim Tirk û rejîma Sûrî bi çavdêriya Rûsa ya xeyrî Rûsa nikarin çareserîkê Sûriya re seranser bikin temamen ne li gor biryarê navdewletî di do do pênc çar bê. Biryarê navdewletî di do do pênc çar nav re xalê wê dibêjin divê ew kesên Sûrî, miletên Sûrî, qewmiyatên Sûrî timam wek hev şirîkê Sûriya bin. Bê Amerîka na, bê Ewropa Xerbî nabê, Tirk û hikûmeta Sûrî tenê nikarin vê meseleyê bikin. Heger ji alîkî tenê de bikin, Belê, belê kak Feysal, Emrîka li wir heye. Emrîka bayekê kongerêtî li wir heye, baregehên serbazî hene, berdewam alavên serbazî dişîne. Niha jî bêguman operasyonên yên hevbeş digel Hesedê li dijî DAIŞ'ê dest pê kirine. Ji xwe li vîna DAIŞ'ê jî ya bi berfirehî heye ji bilî ji aliyê Tirkiye grûpên çekdarên wê bi rexî berdewam diteqînin. Kewata gelo Emrîka çi dibêjît bo vê yekê? Yanî ev xwe ekîd dîdarên we, hevdîtinên we jî digel Emrîka hene ji bilî yên Hesedê. Amerîkaya yanî wek tiştê ku berî niha me dîtî û tiştê em ji wa jî dibihîzin her berdewam in li vê dê. Her nepêrene derbasbûnek tirkî, leşkerê tirkî carek dîtirê. Her nepêrene bi têkiliya peywendiya carek dîtirê wek dibêjin tetbî'ê bi rejîma Esed. Tesrîha wa îtalî gotin tiştekî cihê şermezarkirinê ye tetbî'a bi yekî ku miletê xwe dikujê. Yanî heta îro Em tiştê dibihîzin, tiştê em dibînin, Amerîkan berdewam in û rê jî nadin û dibêjin em çareserîke tevayî seranserê Sûriye ku xelkê Sûrî û miletê Sûrî timam tevlî bin. Di nav re miletê Kurd. Birêz Feysal Yosef, endamê Desteya Serokatiya Encumena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê û rêkxerê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê li Qamişlo mêvanê me bû. Kak Feysal gelekî spas. Bi hêviya sala bêt, sala bidestxistina bi tevahî mafên xelkê Rojavayê Kurdistanê bûn ji ber ku gelek perîşan bûne û gelek qurbanî jî dane.